جبونا هلوشاندنا دیروکا تاریاج 1000 سالان و غردا جبونا رزگار کرنا گلی ما جوه بیرونمتی و بشرمیا 1000 سالان جبونا ام کردستان کسر بخواو آزاد خلاتی گلین جیهان و تبایی مروباهی ام پیشواچوی بکن جبونا ام خوابگهن مروباهی همدمی جبونا کو ام تنگریا ترکین فاشیست جه ارده ولاتی خواقت بکن Çınavên Danuçan a radyoya denge gelden baş kodarên hêja îro 28 Adarê 2024 pêşem li Brükselê saet 8 li Amedê de em nûçeyê serî bi pêşkêş bikin dem azadiya rêbera xwe. Çalakiya grêva birçîbûnê li girtikên dewleta Tirk 123 rojên xwe tîjekirin girtiyên siyasiyên li girtikên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Abdullah Öcalan û çareserkirina pirsgirêka Kurdbiriyên Demokratîk û rakirina tecdîtê di 20 heftê mijdara 2023 de dest bi grêva birçîbûnê ya demk û dorveger kiribûn. Çalakî di roja 123 de berdewam dike. Malbat û xizmêtgirtiyan ji li gelek navên dan di çalakiya nobeta adalêtê de ne. Çalakên dayîkan li Ahmet, Van, İzmir, Mardin, Batman, Mersin û İstanbulê pêkte. Rojana endam û rêveberên Partiyê Sadî û Rêxistinan jî di nav de gelek kes serdana çalakeran dikin û piştgiriyê didin daxwazên wan. Li Afrikaya Başûr ji bo rêber Apo kampanyayek mezina îmzeyan da dest pê kirin. Koma Dostaniya Kurdên Afrikaya Başûr ji bo rêxistina Afûyê ya nav Neteweyê Amnesty International bi dawîbûna pergala tecdîtê û azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan bixe rojeva xwe kampanyayek mezina îmzeyan da dest pê kirin. Koma Dostaniya Kurdên Afrikaya Başûr li ser asta nav Neteweyê ji aliyê Esa Mosa ve bi armanca hevgirtina bi gelek Kurd re hat ava kirin. Hevserokê KHRAK Mahmud Patel dibêje em bank li rêxistina Afûyê ya nav Neteweyê dikin ku demil dest berpirsyariyên xwe bi cih bîne. Beriya her tiştî em dixwazin tecdîta derveyî mirovî ya li ser Abdullah Öcalan temeşandin bigirin rojeva xwe û hewl bidin ku tecdît bi dawî bikin. Rejima Tirk hemû hukûka nav Neteweyî bin pê kiriye. Di heman demede ev rejim di reftarên xwe yên li dijî girtiyê siyasî de rêzê li rêzikên Mandela yên nav Neteweyên Yekbûyî nagire. Rejima Tirk heta qanûnên xwe jî bin pê dike. Ji adara 2021 ver ve ji bi rêza Abdullah Öcalan ji rêber Apo ti agayek tune di tecdîteke hişk de têra girtin. Ev rewş li dijî mafên mirovan e û bi ti awayînekî qebûl kirin. Bi kampanyayê ku medaya dest pê kirin em daxwaz ji rêxistina Afûya nav Neteweyê dikin ku demir de şert û mercê ku birêz Öcalan lêkolîn bike û ji bo bilezgirî serbest bêberdan bixebite. Ji bo çareseriya siyasiya pirsgirêka Kurd divê demir dest Abdullah Öcalan azad bibe. Parêzer Esra Saçaklıdır, hatta ku çareserîne be grêvên birçîbûnê ve devam bike. Endamê komisyona girtikan ya İHAD Amedê Parêzer Esra Saçaklıdır li ser rewşa girtiyên di grêva birçîbûnê de ji a nefere axivî got ji bo şopandina pêvajoya çalakî û bi pêkina mafê mirovan ên zindanan weke Baroya Amedê, İHAD, ÖHD, Met Tuatfet û Tuhayderê şandiyek avakirin û çûne serdana girtiyan. Parêzer Esra dest şankir ku vê şandiyê di raporên xwe de balkişandine sercezên dîsîplînê yên didine girtiyan û got girtiyên di grêva birçîbûnê de li odeyên yek kesî têne bicihkirin. Şekir av xwe yên ku pêwîstiya girtiyên di grêva birçîbûnê de pê heye nadilman. Girtiyan anî ziman ku piştî dest bi grêva birçîbûnê kirine rêveberiyê girtîgehan astengî derxistine pêşiya wan. Hin girtiyên di grêva birçîbûnê de nexweş ketine kontrola tenduristiya wan girtiyan naykirin. Ji bo şikandina berxwedana rêveberiyên girtîgehan ser li her yên neqanûnî didin.
Parizer Esra Saçaklıdır heri davi gud girtiyen siyasi bibiryarın ku hatta bigihişin Armanca xoya çareseriya demokratika pırskireka Kurd ve çalakiya xo devam bikin. Veke şande medit ku girti çıkasib ısrarın girti duhazın meseleye Kurd liser benkeyeke demokratik çareser bike. Dive devlet jibu çareseriye ve eke gavı peyüs bavije. Hatta ku çareseri neye peyda kirin ve grevin bir çibu neye devam bikin. Girtika tipataya xelate erişa provokatif hate kirin girtiye binave Lokman Yalçık ku girtika tipataya xelate bittise tera girtin liser telefonu bibekirine girtigehe malbata xore parvekir. Xizme Yalçın, Tevfik Yalçın da zanın ku ev du haftene girtigehe erişen provokatif ridici girtiyan tekirin. Yalçın ev agahi parvekirin. Ev nezi du haftene kesen jesu cencuda hatine girtin ulu kavuşenlere kavuşenme ten ra girtin maten bilindarkirine birine her vaha davejinci havirdoriyame. Evlehiyame ya cani tüneye me evreuş bereveberiya girtigeyre parvekirle mıkabın nekirin. Em duxazın rayeder ve müjarede bir kevinava tevgerede. Tevfik Yalçıncı gutku jibervan bu yeran bu fıkarın u bank bu vazarete dadekir ku li peyvi rahverabe. Şebay fermandar agit u şeyden haftaya lehengiye hatın bibiranin. Meclis malbatay şeydala kantona Afrin u şeba şeyden haftaya lehengiye u fermandar agit le Guristana şeyden serdeme yanavçıya ehrazi bibiranin. Tüm rasma birane de endama meclis malbatay şeydala kantona Afrin u şeba Hasan Beko ahiri gud em hemu şeyden berxodana muhadari bibirtinin. Diseri de em kahramanı rızgar kirna gele Kurdistan'a şehit agit bibirtinin. Ve muha kahramantiye de herkes zane kule hengiye heri mezir diruka şoraşa azadiye de hatiye kirin. Her şeydeki muhrafaya le diru ketani u avakir nekli peşxistiye. Dure liser gora şeydan mum hate peşxistin. Dora dem partiye kombun dem partileri haye beşev ruş xabaten xoyenir bijartine de domine. Namzet evşaradari varan şehre ya dem partiye Bedriye Yorgun'un parlamentera bere yarı haye Ayşe Sürüceli tağa şırnaxe yalı naven daravçeye de civina geldi akıbi. De despeke de Ayşe Sürücü akıbi gud gele varan şehre ve de suyeke adare de bersivep de AKP. Şaradari amejji ve brengin jine vere bre ve bren eme brengi Leyla Güven karbiken. Pişre Bedriye Yorgun akıvi gud dem partiye jnane u partiye çariseriye dışta kujmette xwestin serkeftine ve emde suyek adare de mejiye gaspkar şermezar u talanger mahkum beken. Bedriye Yorgun heri davi gud ve herkes bank de hilbijerin lider ve navçi bike ve hilbijerin lider ve varin u denge xwebitin. Partiya me de çun u hatina hilbijerin lider ve walet mi soger bike. Linavçıya birecik ji şeniye taxel asman cesas u taxe xane ve meşekke pişkiri danden partiye. Lecivina geldi timi duruşma hatın berskerin namzetin hevşaradari Mehmet Bey'i spasya gelkir ugut eme hatta roja davi ve hemu hezakho bixabitin. Ayşti ve beden partiye vere bir başari ve beden partiye re demokrasi vere. AKP tu xizme jibireci gene kiriye erdgaz nine ev nin sergo nayın pakışkirin baran dedina ve hariye dediminin. Dem parti ve van perskirekan hem yan çareser bike. Proje ermeyen jibo karen juvanan jihene. Jibo bekarna van tene çar rojmane. Dive libreci ki AKP bloka faşist vere mahkum ki.
Xelkê Êlihê wê bersivê de polîtikayên şerê taybet li Êlihê biryardariya Dem Partiyê dewam dike raydarên Dem Partiyê diyar kirin ku wê ji hilbijartinên 2019 bêhtir dengan bigirin. Xelkê Êlihê bi zimanekî hevbeş gotin HDP ji sedî 6 deng standin lê biriya Qayyum irade hatiye gasp kirin. Qayyum ji pêşî li şaredariyê axaftinê bi Kurdî qedexe kir. Derfetê şaredariyê jî pêşkeşî AKP'yê û dewama Hizbul kontra Hudaparê kirin. Navzetê Dem Partiyê ya hevşaredariya Êlihê Gülistan Sönük hani ziman ku ev şev roj kar dikin û got gel li hemberî raydarên AKP Hudapar û Qayyum gelekê bihêrse. Gel vekîlî dibêje ew ê hesab ji van diz û gaspkaran bipirse. Gel vekîlî dibêje Qayyum ji bo Êlihê tiştek nekiriye. Eger baran bibare kolanên Êlihê di nava Heriyê de dimînin. Li bajêr pirsgirêka avê heye sergoyan jî paqij nakin. Gülistan Sönük got Qayyum tenê yek kar kiriye nivîsa Batman li navên da bajêr nivîsandê û vekedin tiştek nehatiye kirin. Xelkê Êlihê divê baweriyê de ku Qayyum van ceza dike ji ber ku ev piştgiriyê didin Dem Partiyê. Divê hilbijartinê de Dem Partî wê li Êlihê serkeftineke mezin bi dest bixe û ji hilbijartinên 2019 bêhtir dengan bigire. Sistema Qayyum tecî tê werê mahkum kirin. Li İdirê Lidîjî İttifaka Qirêj İttifaka gel pêwîst e parlamenter İdirê Dem Partiyê Yılmaz Hun Lidîjî İttifaka Qirêj ya desthilatdariya AKP MHP bank li gel kir ku dengê xwe bikar bîne û evlêkariya dengan pêk bîne. Yılmaz Hun anî ziman ku gelên Kurd, Azerî, Terkmen yên li İdirê ji ber xisara ku Qayyuman kirine dixwazin ji vê sîstemê rizgar bibin. Dem Partî jî ji bo xwe weke yekanê rê dibîne û got li nava bajêr komîsyonên me ji bo tax kolan mal girse û risûbiyên herêmê bi fedakariyek mezin kar dikin. Dirbijartinê derbasbûyê de ji AKP MHP yani bloka faşîst diz û gaspkar lemberî me bûbûne yek dilbijartinên 2019 de İYİ Partî jî tevlî xwe kiribûn. Vê deme Meral Akşener bi rengekî eşkere li İdirê namzet nîşan nedabû armanca wan têkbirname bû. Bêguman ev yek di nava gel de dibe sedema hêrseke mezin. Ji bo me dibe sedem ku hîn bêhtir kar bikin. Em vê îttifaka Qirêj bi taybetî jî zilma ku AKP MHP li gelê Kurd û gelên Tirkiye dike li her derê tişîr bikin. Yılmaz Hun herî dawî got tevî hemû lîstikan jî gelên İdirê ve di Sûyekê adarê de vê îttifakê Qirêj tek bibe. Ez bank li herkes dikim ku roja hilbijartinê xwedê li îradeya xwe derbikin. Ez ê raya xwe bidem Dem Partî. HDP. Em dedim fakat Ama bir de ben dedim ki HDP o azmat mıydı? HDP'ci mi dedim miydi? Tamam. HDP. Dem Parti abi. Dem Parti. HDP. Kırdı onu kırdı. HDP veriyor. HDP. Dem Parti'ye veriyorum. Dem Parti. Dem Parti. Li Sêrtê ji bo bibinkeya li hevketin heş kes birîndar bûn ku rewşa çaran giran e. Sûyekê adarê ne tene hevşaredar wê keya jî werin hilbijartin. Li gundê Bayikan ê girêdayî navçeya Sêrtê du kom li ser navzetiya ketiyê ketin şer. Her du aliyan bi çekan êrişî hevkirin heş kes birîndar bûn. Hat zanîn rewşa çaran çar birîndaran gelek giran e. Kesên birîndar rakirin nexweşxaneya Sêrtê. Êrişa Koma Nijat Perez a li Belçikayê li Axenê hatiye şermezar kirin. Êrişa Komeke Faşîsta li bajarê Hunstanzolder û Belçikayê ya li dijî malbatên Kurd ên ji pîrozbayê Newrozê ve de geriyan bajarê Axenê Almanyayê hatiye şermezar kirin. Zêdetir 105 Kurdistanî li navê da bajêr li hev civiyan alên YPG û YPJ û pankartên ku Êrişa Nijat Perezdan eşkere dike hilgirtin. Di mîtingê de belavoka ku êrişa li Belçikayê û helwesta Kurdistaniyên li Axenê dijîn ve dibêje ji aliyê nûnerên Partiya Yekîtiya Demokratîk Pê de Abdurrahman Dêrîkî ve hatiye xwendin. Di daxuyaniyê de polîtikayên Dewleta Tirk ên li ser bingeya Nijat Perestî faşîst û qirkirina Kurdan ku li Tirkiye di meşîna hatiye eşkere kirin. Di çalakê de duruşmeyên li dijî faşîzmê hemû bi hev re û terorîst Erdoğan hatiye bers kirin. Li îlamê
bi de hezaran kes Nevroz pîroz kir. Li navçeya Karzanê ya ser bi îlama Rûşatê Kurdistanê bi beşdarbûna zêdetirî 65,000 kesan Nevroz hat pîrozkirin. Beşdaran bi cil û bergên Kurdî beşdarbûn û bêxistina agir û bigeredana guvendê Nevroz îsal bi coş û kelecanek mezin hat pîrozkirin. Hêjayî gotinek û pîrozbahiyê tevî zextên dewleta Îranê heta li darxistin di Nevroza îsal de dewleta Îranê bi gelek riyan hew da ku astengiyan çêke û zext zêdetir kirin. Li van rojên dawî hunermendekî bi navê Hesen Kakayî ji ber gotina Sûrûda Netewîya Kurd îşkence dihate kirin.